Civîna Munich ku şandeyeke Rojavayê Kurdistanê tê de beşdar bû û bi li kêleka hikûmeta demkî ya Şamê tevlî civînan bûn. Li ser erdê ew komîsyonên ku çêbûbûn derbarî entegrasyon yanî entegrekirin, tevlîkirina hêzên asayîş yê leşkerî evana berdewam in. Ji ber ku daxuyaniyekî ji aliyê Wezîrê Karê Derve yê Amerîkî de derket, Kongra Çapemeniyê de ev got, got me hikûmeta demkî tenê pêşwazî nekir hetanî Kurd jî di nav de cihê xwe girtin. Wana em agahdar kirin yanî gotin daxwaza me ew e, ji herhalde ji aliyê Şamê re jî gotine. Lihevkirina 29ê Çile zehmetiyên li pêşiya wê çi ne? Heta ê îdariyê ku pêwîst bû me, pêwîst e yanî tê de gav werin avêtin evana jî hîn sekinî. Meselê penabera, vegera penabera ev hîn sekinî ye. Ana sîstemê me yê hevserokatî heye. Li gel dewletê ev sîstem tune êdî wê jin bi çi şêwazî beşdar bibe niha pirsgirêk e. Ev statoya Rojavaya heyî di aliyê navdewletî de çiqas tê qebûlkirin? Rola jin û azadiya wê û beşdarbûna wê, wê ji bo çi li dijî wê derkevin? Taybetmendiya Kurd e heta bi çi astê hat nîqaşkirin? Gava ku carekî dî hewldanê şer yan jî êrişan hebe ev ceza nû de vedigerin. Ji aliyê hinek aliya de van tişta me bihîstin.